Bêje ku qeyranek heye, barûdoxek dirust be pêtiviye xelkek alîkar be. Lê qeyran ji bo xelkî jî bi heman awaya nebûna karî, nebûna mûçeyê wekû pêtivî heta çend ev herdu hevkariyê dikarin vê rewşê derbas bikin, heta çend hikûmet pêtivî hevkariyê ha welatiyan bîtin. Pêtiviya hikûmet dam û dezgehê wezaratê me'nî li vî babetê xwe lê bikene xwedan bo hindê ku barê hevwelatî siviktir lê bikin. Belam em lê re behsî lîcanê muwelîda dikin, lîcanê muwelîda çi qusirî nekiriye, eger êkekî gileyî li me heye ser mutabaa şûlê, ser dîvçûna babeta û ez bêjim edaa lîcanê muwelîda bi şêweyekî giştî li hemî sinûrê parêzgeha Dûkê edaekî baş e we iltîzama xwedanê muwelîdaş iltîzameke xirab nîne. Baş e, sebaret bi Mijareka din em di werzê zivistanê de ne we nebûna kehrebê jî wekû pêtivî renge xelk neşêtin amêrên xwe gerimkirinê bikarînîtin. Heta niha di senterê bajarî de renge li hindek deverên çiyayî bitinê neft hatibîte dabeşkirin yan ku gaz hatibîte dabeşkirin. Planên we çi ne? Hûn kengî gazê dabeş dikin yan jî çi bernamê we heye ji bo wê yekê? Evê jî her we kiriye ku kehreba niştîmanî xirabtir lê bêt serûberê wê, çunke gaza spî nehatiye dabeşkirin û xelk destê xwe venagirî teve li demê hebûna kehreba niştîmanî. Sebaret deverê çiyayî li sinûrê qeza Duhokê neft bi ser wan a gaza spî ser wan a hatiye dabeşkirin. Yê may senterê bajêrî, teb'en senterê bajêrî jimareke zor a akinciya tê de divêtin ku kemiyeke zor bête ber destê rêveberiya belavkirina sotemeniyê li parêzgeha Duhokê da ku bişên projê xwe yan prosa dabeşkirinê dest pê bikin. Heta vê gavê dest pê nekiriye. Baş e, wel bere Sera ger hata bersivdayînên wan yan jî çareserên pêtivî nebûn, hîn çi rêkekê dibînin heta çend diçine Duhokê yan hin caran tête gotin jî ku li Duhokê renge bi cuda digel parêzgehên din gelek caran qedir jî bihête kirin. Helbete wekû hawelatî dibêjin henî gavên we ji bo baştirkirina jiyara xelkî di hemû biyavan de û bi taybetî jî mijara kehrebê, mijara nebûna neftê û gazê Di gel aliyên peywendîdarên hikûmetê nek li ser astê parêzgehê çi bûne, çi gav avêtine avêtin? Em hez keyn yanî ew wezaretên peywendîdar ku ferq û cudayî neyête kirin beyna parêzgeha û parêzgeha Duwikê baştir çavê xwe bikenê ew rêja misteheq ku dîv nifûsa wê bo bête Terxankirin ji layê dabînkirina kehreba niştîmanî ve û ji layê dabînkirina sotemeniyê ve. Lêre de teb'en li soba re ew bernamê nîdê hête destpêkirin. Bernamê ku kêmkirina demjimêra ye. Teb'en zorîna xelkî yê viyayî ku nirx erzan bibît. Lewma soba dê demjimêr kemtir lê hên. Pêxemetî Wê hindê ku nirx li dîma heyva yek nirxeka meqûl bît û ya yeksan bît gel parêzgehê dîke. Her çend e wekû qenaeta min a şexsî rast e ez ê digel zorîna xelkê xwe de belam reng e dê gileyî û gazinde li wê hindê ji çêbin. Baş e Kak Cewher ez beşeka hawelatiyên Duhokê bi sedemê axiftineka te daxuyaniyeka te birîndar bûne. Di demekî de hûn li wan postan dane ji bo ku xizmeta xelkî bikin. Yanî tu weke berpirsek li li sinûrê parêzgeheka mezin li Duhokê çi ji wan hawelatiyan re dibêjî eger bi şaştî jî axiftina te wergirbe? Axiftina min wekû pêwîst nehatiye şirovekirin û renge hemî hemî babet yanî Guh lê nebûye. Min behsî hindê kirî careke dî dubare dikeme ve ku giraniya bihayê empêrê dike here bê egerê tu yê ka çi bûyne. We bi qenaeta min, min şirova wê hindê a kirî ku xelkê me demjimêrê dike here vê divên. Gel vî sîstemê me yê razî bûye ew sîstemê me danay we di rojê da bêt dê îzbat bin ka ev qise ka we ne yan we nîne çunke xelkî nevêtin demjimêrê di kehrebê qut bibin nexasme ku seroberê kehreba niştîmanîş yê baş nîye. Belê Cewher Elî Qaymeqaymê Xeza Dokê spas ji bo beşdarîkirina te.